Lê em gelek kêfxweş in çi îro 21 Tîrmê em zanin çi em ê derbas bikin me karê xwe kiriye û em hîviya mêvanê me ne. Mêvanê me bona korona hemû nayên. Bona wê yekê çi sînora Rûsya hatiye dadanê. Lê mêvanê ji Tirkiye û Almanyê û Angliyê ê bên. Û em gelek kêfxweş in çi ewna bên nîşakan em fîlmê wana, wan derhenera, wan lîstifkana. Programa me de 35 fîlmê besa Kurda û derhenerê Kurda hene. Nêzîkî 15 fîlmê dirêj û 20 fîlmê kurt. Bona wê yekê çi sînema Kurdî gelek fîlmê kurt tê de hene. Armanca fîstîvala me ev yek e çi em dixwazin wekî Kurdê vira Rûsya, Moskow û miletê mayîn bizanbin çi heye fîstîvala heye sînema Kurda. Fîstîvalê Kurda hemû dinê axte derbas dikin, Berlînê, Doxukê, Silêmanî, Parîsê, Londonê hemû dera û me se jî dixwast wekî ev fîstîval derbas bikin vir Moskovayê. Rûsya nîv dinê ye û ji xwe li Rûsya gelek mezin heye Kurdistanê, Iraqê, Tirkiyê em gelek tiştê mezin dikin.